Mezinek di dinyayê de hindek qanîna bo te deynit vê tiştê bike û vê tiştê neke û cedwel bo te deynit hemî tiştê bo te dirist û xelet deynit. Tu çi tişt ji wana nekî û li gel hindê reca te ew bi te vê rehmê bi te bibit. Va çawa Xwedê Teala di çendîn cihê di Qur'ana xwe de, di ser ser ezmanê Pêxemberê xwe eleyhî selat weselam emr û nehî hemiyê di bo me diyar kirîn. Tu xeybetê bikê dê çi cehenemê de, yê nemîmê bikit daxilî biheştê nabit, yê zinayê bikit, yê qetlê bikit. Heta domahiyê ev gunehe hemî Xwedê Teala bo me diyar kirîn, uqûba wan a bo me diyar kirî. Ez van tişta hemiya bikim û li gel hindê rica min ew bit manê Xwedê Teala bi rehme û dê bi rehmê bi me bit. Ev rastî jî xuzlan e, bêaqilî ye jê rastî. Ji ber hindê Îbnul Qeyim Xwedê Teala jê razî bit, bo me diyar dikit ka ev halete çi ye. Erê eve gumana baş e û tiştekê xêr e yan jî eks tiştekê xelet e. Dibêjit husnu'z-zannî me'a husni'l-emelî min husni'z-zann. Husnu'z-zann mirov gumana baş bi Xwedê Teala bibit û pêdivî ye mirov gumana baş bi Xwedê Teala bibit jî belê li gel hindê mirov emelê baş jî bikit ha eve hingê husnu'z-zann e. Hingê husnu'z-zann û ya baş e. Ka çawa Xwedê Teala behsê îmandaran dikit wellezîne yu'tûne mâ âtew ve qulûbuhum weciletun ennehum îlâ rabbihim râci'ûn. Evêt ku hemî îctîhadê dikin û xwe te'bînin di şûlêt baş û emelêt salih de û li gel hindê ve qulûbuhum wecîleh. Dilêt wan a tirsin ji hindê ku emelêt wan a neyên qebîlkirin.